Xwendekarên hêja waneyeke nû ji pirtûka erdnîgarî ya Rifa heşt, waneya sêyem ji beşa pêncem. Wana me jî ser gol û çem, berav û giravê li parzemîna Ewropayê. Ji xwe hûn dikarin ser rûpela 126 pirtûkê xwe vekin ji bo bi min re bişopînin. Li cem me avên di parzemîna Ewropayê de, parzemîna Ewropayê parzemîneke dewlemend e ji aliyê jêderên avê. Ev jêderên avê ji xwe gelek sûd jê tên girtin weke veguhestina heyberên pêşesaziyê, di avdanê de jî tê bikaranîn, di hilbirîna elektrîkê de. Ev sûdên ku ji ava Ewropayê tên girtin. Ji xwe ka em hin çeman ji van çemên Ewropayê em nas bikin, yek jê çemê Volgayê. Çemê Volgayê ez ê pêşî ji ser nexşeya parzemînê diyar bikim ji we re. Ji çemê Volgayê ji vir. Jê dera wê na tê û di Gola Xezerê de ava xwe vala dike. Ev çemê Volgayê. Ji xwe çavkaniya wê na, çavkaniya wê na girên ê Valdayê yên li bakurî rojavayî Moskowê dikeve. Ev çemê hanê di Rûsyayê re derbas dibe û di Gola Xezerê de ava xwe vala dike. Dirêjahiya wê na 3690 kîlometre ye. Ji hêla dirêjbûnê ve çemê duyem e, biborînin çemê yekem e, çemê herî dirêj e di parzemîna Ewropayê de. Ji xwe ev çemê ê herî mezin e, me got kurtayê na mezin e, gelek çemê wê nî biçûk, gelek çengê wê na hene, gelek co lê hene. Ev coya na ji xwe weke toreke çêdike. Dihê toreke çê dike li vir. Ev coyê hanê, coyên vî çemê hanê toreke çê dike di navbera Okyanosa Qeşaya ya Bakur, Deryaya Baltîkê ve û çemê Volgayê ve bi hev ve girê dide. Ev coyana bi hev ve van girên dide. Li cem me çemê duyem. Çemê duyem cem e çemê Dinîberê. Çemê Dinîberê çavkaniya wêna ew jî çavkaniya wêna girên yan jî çiyayên ê Valdayê ye. Ev cemaya ji xwe di Rûsyayê re ew jî diherike. Digê Okranya bajarê Dnipropetrovsk têr jî dirêj dibe û di Deryaya Reş re ava xwe vala dike. Dirêjahiya wê na digihêje 2290 kîlometre. Li vê de ji hêla dirêjahiyê ve çemê ê çarem e. Çemê çarem piştî çemê ji xwe çemê destpêkê me got çemê Volga ye yê herî dirêj. Yê herî dirêj çemê Volga ye. Çemê duyem çemên Danûb e. Li vir e çemê Danûb. Yê sêyem ji hêla dirêjbûnê ve çemê Oralê ye. Yê çarem ev çemê ê me got ê Dinîperê ye. Çemê ê çarem e ji hêla dirêjbûnê ve. Ji xwe ev çemê Dinîperê çemê yê herî giring e li Ewropaya Rojhilat. Ev çemê herî giring e. Çemê sêyem cem e çemê Sînê. Ji xwe çemê Sînê jî li Ferensayê ye. Ev çemê Sînê va ye. Ev çemê Sînê ye. Çemê Sînê li Ferensayê. Çemê Sînê çavkaniya wêna ji xwe çavkaniya wêna nêzî bajarê Dîjonê ye li bakurî Ferensayê. Ev çemaya çemeke sereke ye li bakurî Ferensayê. Riyeke ji riya veguhestina bazirganeyê û ji xwe jîdereke jî ji kêşana geştyaran. Ev çem dirêjahiya wê na 777 kîlometre ye. Li vê de piştî goştçavkaniya xwe dirêj dibe heta. 378 kîlometre ya, digihê bajarê Parîsê, li bajarê Parîsê nîvê bajarê Parîsê re derbas dibe û ji vir de fireh dibe. Ji xwe ava xwe di coya Îngilîzê de vala dike di deryaya Manş de ava xwe vala dike. Ev çemê ê Sênê ye. Ev her sê çemên ku me nas kir di parzemîna Ewropayê de, çemê Volga, em ê ji wir dirêjahiya wê nadeyin, çemê Volga 3690 kîlometre, çemê Dnîperê 2290 kîlometre û çemê Sînê jî me got 777 kîlometre. Xwendekarên hêja li vir ez dixwazim piçikî ji wir zelal bikim. Dibe ku hûn di jêder nade. Ev dirêjahiya vî çemî dibe ku 3685 be, 80 be, yanî hejmareke nêzîkî ye. Li vê de ev ne şastrîk e, ne pirsgirêk e. Ji ber ku çi dirêjahiyê ê çeman bin yan bilindahiya çiyayan bin yan jî rûber bin, ev ya heme hejmareke nêzîkî ye. Jêderekê piçkî hejmara înan zêdetir be yan kêmtir be, ev ya ne şaştîk e û ne pirsgirêk e. Li vir golên parzemîna Ewropayê ka em golên parzemîna Ewropayê em nas bikin. Golên parzemîna Ewropayê ji xwe parzemîna Ewropayê dewlemend e ji alî golan ve. Golên wêna gola yan a mezintirîn gola şor di cîhanê de lê ye. Ew jî gola Xezerê ye. Gola Xezerê ye ku em karin li vê de ji wir ser nexşeya cîhanê zelal bikin yan diyar bikin. Ev Gola Xezerê. Ev Gola Xezerê ji xwe gola me got mezintirîn a di şor a di cîhanê de ye. Ji xwe piraniya golên di parzemînê de bi pişaftina qeşayê çêbûne li Iskandinafyayê û li Swîsrayê, mîna gola Onîga û Ladoga ev her du ê bi pişaftina qeşayê ve çêbûne. Em karin gola dabeş bikin, dibin cem e çar beş. Ji alî çêbûnê ji xwe, ji aliyê çêbûnê ve cem e dibin çar beş. Yek jê bi pişaftina Pişaftina qeşayê. Ya di dua golên tektonî û yên volganî û yên beravî. Me got dibin çar beş yek a yekem ji xwe bi pişaftina qeşayê ev gol çên dibin. Me mînak jî got me got gola Onîga û a Ladoga di vê de dikevin. Ya di dua me got yê tektonî ê got tevgera tevgera erdê çêdibin. A siya jî ê volganî wa çara ê beravî. Ev her çar beşên çêbûna beşên ê golan e ji aliyê çêbûnê ve. Xwendekarên hêja anha em peravên û giravên parzemîna Ewropayê nas bikin. Perav û girav Giravên parzemîna Ewropayê. Pêşî em peravên parzemîna Ewropayê nas bikin. Peravên parzemîna Ewropayê wek me dî û me ji wer got jî di waneyê çû de peravên wêna ne bi rêk û pêk in û pir xweherbûn û anîşk lê hene. Wek em dibînin peravê na pir xwarbûn û anî şikilê hene. Li vê de ev bû sedema dirêjbûna va peravan. Ji xwe gelkî dirêj in. Me got li gorî ku ev parzemîna Ewropayê parzemîneke biçûk e lê peravê wê na dirêj in. Sedema wê na ji xwe me got pirbûna anîşk û xwarbûna peravên wê na. Dirêjbûna wana digê 6000 li cem me 60957 e. 60957 kîlo metre. Ji xwe ji ber pirbûna van anîşka û xwehrbûnê li cem me bû sedema sazkirina benderên xwezayî li van piravan. Ev piravên parzemîna Ewropayê bûn. Li cem me giravên li parzemîna Ewropayê ji xwe bi hezaran girav li parzemîna Ewropayê hene. Ji wan giravên ê herî bingehîn û ê herî mezin li parzemîna Ewropayê li cem me. Girava Brîtanyayê heye, girava Îrlenda cem me girava Îslenda. Ev giravana ji xwe li aliyê rojavayî parzemînê dikevin û bakurî rojavayî wê ne. Li cem me hin girav hene li aliyê başûrî wê ne jî Deryaya Spî de mîna girava li cem me girava Borî. Girava Korsarîka cem me heye, girava Serdînya, girava Seqliya û girava Krît. Ev giravên hanê li aliyê başûr ê parzemînê dikevin. Li cem me gelek nîvgirav jî li vir hene. Ev nîvgiravana mîna nîvgirava Skendnafyayê, ev nîvgirava Skendnafyayê ye. Li cem me nîvgirava Êbirya ye, li vê de cih digire. Ev nîvgirava Êbirya ye û li cem me nîvgirava ya Belqan. Ev girav û nîvgiravên li parzemîna Ewropayê bûn. Xwendekarên hêja li vê de me çem, gol û girav û nîvgirav û peravên parzemîna Ewropayê me nas kir. Wana me li vê de bi dawî dibe. Tawaneyeke nû bimînin di xêr û xweşiyê de.